دم باش تماشاوان مجارک میوانک دی برنامه مجارک میوانک دی دیسا ام بردورنن چند روز بره لآمده کنفرانس کاتب درخصن کنفرانس یکتیه inisiyatif یکتیه دموکراتیک اف کنفرانس پیکانی و گلک نندرین سازین سیویل و رخصین جواکی پارتین سیاسی کردان بشتاری به کنفرانسی بود امی سر به کنفرانسی به حوالا خواه گلجان قشمز باخن هفال گلجان وکی هفسروکا اینسیاتیفای یکتیا دموکراتیک بردرکای اینسیاتیفای یکتیا دموکراتیک و کنفرانس پیکانی و روزی که نقاش کردن گلک مجارین گری هات نقاش کردن سرید چه هات نقاش کردن و مجارین چه دکتن پیش کاری نکی مر پار بکه اره. Yani ji dizanim ku însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk hêj sala xwe temam nekiriye. Yani 11 Gulanê 2025 li Amedê deklarasyona xwe geraya giştî parwekir. Li hewcê însiyatîv biçekî xebatê xwe ava berçav bimeşînin xwe dete naskirin. بله Ji ber wê yekê me yani pir bajarê Kurdistanê û hindek metropolan ji me civînê xwe li darxistin. Li belê gel wan civînan em hindek konferansan jî dikin. Ew konferansa Amedê ya 26 mehê li Amedê me pêk anî naweroka ew bê Kurdên Bakurê Kurdistanê yekîtiyê nîqaş dikin ser vê mijarê em hatin cemhe û ew xebatê heya îro meşandî û ew konferansê heya îro me çêkirî zêdetir yani gel jî beşdarê wê dibî li belê ya Amedê me piçek dî teng kir بله me xwest ku hem yê ser mijara gelê Kurd yê ser pirsgirêka gelê Kurd yê ser yekîtiyê xebat meşandîne û akademisyen jî cih bigirin û mafê axaftinê em bidin wan jî dîsa ser baweriyan me xwest bû axaftin çêbin ji ber wê yekê yani konferansa li Amedê me darxistî gorî konferansê dî biçek dî cuda bê beşdarbûn pir baş bû em dixwazin ku yani çima Kurdan taybet Kurdê Bakurê Kurdistanê heya îro nekarîne yekîtiya xwe ava bikin astengî çi bî بله alozî çi ye çima heya îro jî me nekariye em vê pêk bînin û îro şînde hewce ye em xwe betvekê çawa bimeşînin wekî Kurd bikarin yekîtiya xwe ava bikin zêdetir ser vê nîqaş hatin kirin hîn jî dizanin ku rastî jî em bêjin şerê cîhanê yê sêyemîn niha didome بله her çi qas nehatibe binavkirin jî li belê yek û yek em dijîn em wek Kurdê Bakurê Kurdistanê wek Kurdê her çar parçe Kurdistanê û yê rojhilata navîn da dijîn rastî yek û yek em herû hîs dikin rojhilata navîn carekî tê dîzayn kirin Kurd ne Kurdê sed sal berî niha ne yani dîzaynkirina nû da hewceyek û Kurd yani êdî yekîtiya xwe ava bikin yekîtiya xwe xurt bikin ji ber wê yekê yani derdê me jî ew e em dixwazin ku ser yekîtiyê xebatê baştir bimeşînin hîn jî dizanin ku mixabin em her tim axaftinê xwe de jî tînin ziman yani eger Kurd îro ew qas alozî derkew pêşiya Kurdan îro ew qas êrîş ser Kurdan tê kirin îro ew qas Kurd nayên nasîn ya çawa bêjim yani mafê wan tê bin pêkirin rastî jî ji bo însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk sedema wê ya herî mühim Kurdan nekariye yekîtiya xwe ava bike eger Kurdan bikarîba yekîtiya xwe ava bike belkî îro Rojhilatê Kurdistanê ew şer neqewîn bayan ji Rojavayê Kurdistanê ew şer neqewîn bayan dizanin her wisa dîsa li Başûrê Kurdistanê pirsgirêkê mezin hene yani îhtîmalek heye hindî biçe ew mezin jî be çünkü daxwaza hişmendiya hegemonîk her tim ser hem mafê Kurdan hem axa Kurdan hem stratejiya Kurdan hem jî paradigma Kurdan tune diketin ser wê jî stratejiyekê timeşîne ji ber wê yekê vê sed sala 21 de em jî wek Kurdê Bakurê Kurdistanê wek însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk em stratejîk berê xwe dane wan xebatan û em dixwazin ku derfetekê mezin derketiye hûn jî dizanin yani îro rastî jî ji bo wekî Kurd yekîtiya xwe ava bikin wekî mafê gelê Kurd bê mîsogerkirin wekî pirsgirêka Kurd awayekî aştiyane û demokratîk bê çareserkirin yani derekê pir mezin wekiye firsetê pir mezin hene lê belê li hemberê vê firsetê rastî aloziyê pir mezin tehlîkê pir mezin jî hene yani gerek Kurd vê qonaqê vê şeklê berê xwe dete û xebatê yekîtiyê jî vê şeklê stratejîk bimeşîne em jî ser vê xebatê dimeşînin dîsa min got 26 mehê konferansa li Amedê jî me pêk anî dîsa serbebî lê belê em vê jî dixwazin bêjin yani binê wê xêz bikin yani em zanin rastî Kurd
çi zor û zordariyê de zehmetan da derbas bîye. û herî davî 52 sal e rastî ji berxwedanekî herî mezin jî derketiye holê lê belê îro eger gelê Kurd nekarî yekîtiya xwe ava bike û vê bin sîvanekê de bin saziyekê de nekaribe bîne cih û kongreyekê nekare çêbike an jî gelê her beşê Kurdistanê û cîhanekî derê Kurdek hebe yani ser wê yekîtiyê xebatê nemeşînin xwe tê da nebînitin navê xebatê xwe tê da nebînitin mixabin ew derfetên îro derketî holê em ê berze bikin û tê Kurd 100 salek tî jî berze bikin. Yani gere mirovê şeklê berê xwe detê û vê çawa bêjin vê fersendê bikar bînitin. Yani awayekê stratejîk gere bikar bînin. بله و گل جان ها آرسنگی هنک هنن آرسنگی نخواهی چنن ادر بچنن و زیاده تر کشان زحمتی درد پیش بری و Ya rastî hani plansaziyê netewdewletan mirûdkarî serê pir biaxivitin. Yani her tim ser axa Kurdistanê û plansazî derketine holê ji gorê me yani paradigmayekê nû heye. Em dema behsa yekîtiya demokratîk dikin em ji bo gelê Kurd tune jî wê nabêjin ew ê bînin ziman. بله Yani ser wê axê kîjan, ol kîjan, bawerî kîjan nasname hebe em dixwazin bi hev re jiyanek azad bimeşin. Em dixwazin ku mafê hemû gelan bê mîsoger kirin. Yani plansaziyê netewdewletaniyê, kapîtalizmê, hegemonyayê her tim heye. Li belê înisiyatîfa yekîtiya demokratîk zêdetir gel astengiyê naxweyî mijîl dibû ser astengiyê naxweyî xebatê dimeşîne. Mixabin yani berê heta niha her tim çawa bêjim em girêdayî kîjan partiya siyasî bin me ser wê esasê xebat meşandiye. Hindek mesela berjewendiya malbata xwe xebat meşandiye, hindek mesela berjewendiya eşîra xwe xebat meşandiye. Ew dema tu tînî cemhew jî ji bo yekîtiya gelê Kurd û Kurdistanê astengiyekê derîn te holê. Yani em nabêjin ku bila birdoziya kesê tune bi fikir romanê kesê tune bi kes بله girêdayî yek partiyê siyasî nebe. Li belê em dixwazin ku dema mijar bite mijar mafê gelê Kurd, dema mijar bite mafê gelê Kurdistanê, dema mijar bite pirsgirêka gelê Kurd حوجه کو ام خواده کیجان بردوزیه بن خواهی کیجان پارتیا سیاسی بن خواهی کیجان عشیره بن خواهی کیجان قبیله و مالبات بن حوجه کو ام حمدان انجا که وسر ما في گله کرد خبات خواب ماشین یعنی خطا ما یصور حوجه کو برجواندی گله کرد به خطا ما یصور حوجه کو برجواندی گله کردستان به اون وقت انسیاتیفا یکتیا دموکراتیک به خبات ماشین لبله یا به اوای دا جام خمگینن yani çima Kurd nikarin yekîtiya xwe bikin heya îro serê pir makale hatine nivîsandin, serê بله pir xebat hatine meşandin. Rastî berê ji bo yekîtiyê xebatê pir bando, pir erênî, pir بله bi qîmet jî hatine meşandin. Lê belê îro em berê xwedanî me nekarî em ê yekîtiya xwe bikin. Îro şin da em serê biaxivin. Yani çima neçebiye îro şin da em ê çawa bikin Hawceyê mirû zêdetir serê biaxive me hewceyek ku mirû pirotîkê de ji hindek tiştan derîn te holê. Yani yani tinê gotin, tinê axaftin, tinê tespîtkirin êdî îro şîn de têra me neke. Yani me بله çi gotiye, me çi axiftiye, me çi tespît kiriye, birîna me em dizanin çi ye? Yani reçeta wê çi ye? Ew reçete tê çawa em ê bikarbînin, hewceyê em ser wê êdî xebatê pratik bimeşînin. بله yani gerek xalê hevpar ku Kurdan binin cemhev da aliyê parastinê de da aliyê debarê de da aliyê rêveberiyê de gerek xebatên ku gelek xet û xêzên ku Kurdan tînin cemhev pirin lê divî halde hekî xebat lazim e. Baş e ji bona siberojê ku hûn karibin van asengên pêşiya xwe rakin em de aliyê diplomasiya navxweyî de xebatê we çi ne? Me naxwe komisyona me ya dîplomasî heye, me komisyona xwe ya dîplomasî ava kiriye li belê ez wê eşkere bînim ziman yani heya îro gorê me kêmasiya herî mezin zêdetir ser partiyê siyasî me gotiye em xebatê yekîtî bimeşînin ew gorê me kêmasiyek e. بله Yani em nabêjin em gel partiyê siyasî wê xebatê nemeşînin li belê hewceyê ku çawa na gel da yekîtî baştir derketiye holê yani gel Seçar gav peşiya partiye siyasi tiştı xebatê yekîtiyê da yani gere partiye siyasî êdî guh bidene gel yani êdî nikarin devê xwe ya bêdeng bimînin çavê xwe bigirin û guhê xwe bigirin. Yani dîrok rastî jî îro dîrok Spartakekê pir mezin dan te pêşiya me. Ew Spartakê em ê çawa bikarbînin ew destê me daye. Yani partiye siyasî jî gere gorê wê hereket bikin. Şu an Yani duma zêdetir çawa adarê deket pêşberî me yani dema piştî seferberiya ku li Rojava hat îlan kirin û çar perçeyê Kurdistanê û cîhanê
gel Rabu Serpiyan Asad Vedrede yektiya xwe îlan kir û berpirsiyerê xwe ji anî ziman berpirsiyerek da ser partiyên siyasî rexsên civakî. Baş Rastın. êdî partî bir ferqa vêkidin. Ya parti ve farkı da ama heval Hamedeli dema em xebatan tmeşin pirskrek alozi hene em eşkere ve Evet. bejin. Mesela inisiyatifa yekitiya demokratik salaki xwe tamam biketin. Yani ne dema rojava dema şerê dest fikir. Name heke da ben caran em çün gel partiye siyasi hemiya me hevdîtin pek yani me Evet. dwarin em bi hevra dengekê biderînin. Yani eğer îro partiye siyasî îro jî nikarin bi hevra ser yekîtiya gelê Kurd û Kurdistanê xebatê bimeşînin bila yek partî nebêje ez ji bo mafê Kurdan mixwe ava kiriye ser mafê Evet. Kurdan xebatê bimeşînin. Bila nebêjin yani em partiyê Kurdistanî ne. Çünkü wek inisiyatifa yekîtiya demokratîk eğer tiştekî o sahibi hewceye em nabêjin bila bin wê sîvane inisiyatifa Evet. yekîtiya demokratîk da teqez bin. Ama em dikarin ser hindê xalan bence em hev xebatê bimeşînin lebelê hindê em diçin yani 50 sal berê niha gotin çi bi îro jî hêj aynî gotin. Yani hêj jî em nikarin berjewendiya xwe dan nembilekê ser berjewendiya mafê gelê Kurd xebatê bimeşînin. îro pirsgirêka me ya herî mezin ew e. Em ê dîsa gel wan partiyê siyasî hewdîtinê bikin em nabêjin em hewdîtinê nakin. Li belê hewceyek û zêdetir em ne gel da vê xebatê bimeşînin. Çawa li Baş. Başûrê Kurdistanê wîn dizanin ew xebatekê dest pê kir yekê gelê Evet. Kurd yekê hemlekê dest pê kir. Li Evet. Rojhilatê Kurdistanê 6 partî hatin cem hev xebat meşandin li Rojavayê Kurdistanê 26 Nîsanê 2025 xebatekê pir konferansekê pir dîrokî derket bî holê. Li Bakurê Kurdistan jî xebat hene û ew xebat heme bu xebatek dî dibite bingeh piştgiriyê de te xebatek dî em dixwazin ku vê dema dîrokî da yani siyasetmedarê bêjin em Kurdin siyasetmedarê bêjin em ji bo mafê Kurdan hene gere ew jî berpirsiyariya xwe bibînin gorê wê hereket bikin. Baş. Divê konferansê de ew sazî û partiyên ku we bang wan kirbûn nehatin hebûn gelo. Erê hebû. Sedemên wan çibûn, yan jî hincetên wan çibûn, daxwazên wan Ya çibûn. rastî jî nas sedemê wan mirov pir fireh dikare bînin ziman de. Ez barim ki heval Hemedelê hêj em nizanin erade Kurd çi dijî. Yani dema em vê xebatê dimeşînin rastî jî vê rojê ji konferansê dayîkê aşitiyê jî hatin beşdarê vê konferansê bîn. Evet. Yani dema ez berê xwe dema nava çavê dayîkan ez pir ew dibim. Yani em naxwazin êdî xwîn birêjin. û em nikarin êdî berjewendiya xwe derîne pêşiya her tiştê. Lê mixabin hindek jî hêj berjewendiya xwe danin pêşiya her tiştê. Hindek jî hêcetê wan ew e ku bêjin ki ew bin bandora siyasetekê de dimeşi. Belkî hejmara siyasetekê temsîliyeta Evet. siyasetekê vê derê mezin e lê belê yani teqabûla milyonan dike. Em nikarin ku bêjin ewan neyên xebatê yekîtiyê Evet. nemeşînin. Em dibêjin derê înisiyatîvê bû her kesî wekirî û ez dixwazim mînakekê balkêşî ji bo we bêjim gel we parve bikim. Hevalê me ji bo wan xebatan dema çûn yani ew me ya dîplomasiyê komisyona dîplomasiyê dema çû Evet. gel partiyê siyasî hewdîtin kirin rûpelekê vala dan neber we. Gotin em ê binê wê rûpelê nîşe bikin em imza xwe bavêjin wek înisiyatifa yekîtî demokratîk newa Evet. rûpelê hûn tu jî bikin. Çünkü em dizanin ku yani hindî serê derziyê jî mirov bû yekîtiyê xebatê bimeşîne ew xebatekê pir pîroz e ew jî Evet. qebûl nekirin. Evet. Yani ew jî qebûl nekirin. Yani ya pirsgirêk pir zêde ye ama zêdetir ser takekesiyê diçe zêdetir ser berjewendiya xwe diçe ya me aciz dike ya dilê me tisojîne jî ew e. بله جن هاوشون ده وقت inisiyatif şu xebatê ve hetan ha devam dikin hem dalî dîplomasiya navxweyî hem dalî dîplomasiya dervede taybetî navxweyî de ve gelek partî û rexsên serdanê wan kirin û hêj devam dikin jin hawşûn de bi taybetî hûn ê vê pêvajoyê çav bimeşînin. hem de hewceyê em ew qas behsa demokrasiyê dikin ew qas behsa yekîtiyê dikin hewceyê em navxwe da jî yekîtiyekê demokratîk awa bikin. Yani navxwe da aşitiyekê mayîn de hewceyek em ewlê awa bikin hûn dizanin ku niha işte ser dîplomasiyê ser müzakerê ser gel dewletê din xebatê ser aşitiyê tên meşandin li belê gorê me înisiyatîfê yekîtiya demokratîk hewceyê em navxwe da jî aşitiyekê mayîn de pêk bînin navxwe da jî xebatekê demokratîk bimeşînin û ser wê em ê xebatê xwe bidomînin. Em ê dîsa gel wan hemû partiyan xebatan bimeşînin lê belê hindek pirsgirêkê me cuda jî hene tu zanin
يعني هيك سر جم خباتي خاتمشينن بيسا سر عشيران سر جماعتان سر طريقتان جي خباتي ما هم هنگل روي سبيان جم هوديتن بيكتينن جبرو يكي تخباتي ما هم يكتي هم خباتي ما يبرسكرك جواكي بردوام بك از خازم اوه من ديك بلان سازيه ما هي بگلو پارو بكم سا هفته هي ما هي هفته هي گلانه اما لأدانه قال كرد أدانه كردستاني أدانه بنجام أو قال واني قاش بكن يكتي قال واني قاش بكن بله دیسا هفته خزیران للجزیره ام تخازن کو تنه جزیرنا شرنا مردین الی و سرت روسپیه و داره ام بینن جمع و عشیره و داره بینن جمع و سر پرسکرکا جواکی با آخوان گلوان چما بله پرسکرکا جواکی اوقاز زده بیه چما اوقاز چه بیه یعنی سروان اوقاز باندور هیا و پرسکرکی جواکی ام چوا بکن چوا سر راست بکن سروی ام نقاش بکن دیسا سر عینی و مجاره 23 طبق گوره امی خباته که بمشینن گوره بله جی دیسا تنه گور نه یوان او جولمر دیسا عشیره و داره روسپیه و داره امی سر و سر پرسکره که جواکی هندک نقاش بکن او چاره سریه و چی امی سر و نقاش بکن یعنی اون وکی انسیاتیفا یکیتیا دموکراتیک برپرسیاری خود زانن او گوره برپرسیاری هم حرکت کن و هم بانگوازی جبا همه گلی کرد و کردستانه کن یعنی نه این بنوی سیوانه دا جه نگرن جبا یکیتیا گلی کرد و کردستانه یعنی حوجه اکو اده او یکیتی به آواکرن اری رو هر کس خباته که مشینه سیاست مدار جدا خباتت مشینن دایک جدا خباتت مشینن حوال جوان جدا جدا خباتت مشینن چاپمنی آزاد جدا خباتت بله مشینن قادا چانده جدا مشینن لبلا او همه کیور دیواره کنه هول حمدلی او بله کیور دما به سرها te خرجه یکیتیه و سالم بتن یا آبا قایمه هیکی yani خرجه هیچ یکیتیه گره ناو دیواره دا اره ناو دیواره دا حوجه کو خرجه یکیتیه هبه دما خرجه یکیتیه ناو دیواره دا جه خبره گرتن yani بله ام باورن کو تو هز نکاربر هزا گله کر بسکنتن از او صابینم زوان باشه برسا داوی ام بپرسن نها لدیجی جواک شرکی تایبت دی مشاندن تایبتی او مجارن تریاکی و دیسا فروش نوا جواک تیزی دکرن دبی به جواک شر هاتی روستاندن و جار شرکی تایبت لدیجی جواک دی مشاندن ev yekîtiya ku pêş bike wê bandorek çawa ser vî şerê taybet bike yan ji wê çi xwestkar birê pêşê bigire ya rastî şerê taybet ser axa Kurdistanê meseleke îronî ne yani salana ser xwazaya Kurdistanê ser ciwanên Kurd ser jinên Kurd taybet şerê taybet tê meşandin lê belê yani ça we gotî ewa demek ça bêjin salek du sala zêdetir bî ewa aliyekê dema ew kêm bitin şerê yek û yekê çekê kêm bi em bibêjin yek û yek binçavkirin girtin kuştin kêm bi hişmendiya dewletê şerek di derîn te holê ew işte şerê taybet em dibêjin ew serxwezaya Kurdistanê talankirinekê pir mezin heye yani herû jin tên qetilkirin herû jin tên kuştin û tên bêceza yani ew ê wan dikujin jî ceza wê jî tune ek jî mixabin ser axa Bakurê Kurdistanê tiryak û fuhuş pir zêde biye yani eşkere tê kirin ew ew jî tiştek şerek cuda ye yani naxwaze ku gelê Kurd siyaseta xwe bizane yan jî ser mafê xwe xebatê bimeşîne ser birdoziya xwe xebatê bimeşîne ser hebûna xwe xebatê bimeşîne û ji ber wê yekê tiştê wiha cuda cuda derîn te holê rastî rêzîkname me de heye yani li dijî li hemberê wê jî xebatan em dimeşînin û pir sazî jî ser wê hatine avakirin û dema em dibêjin yani çawa bêjim li Amedê bêjin ku çekê Amedê tiryak ew qas zêde bibe em rihê yekîtiyê we biçin wê derê çalakiyekê bikin bertekekê nîşan derîne holê rastî tê paş ve gav bavêjin ji bo çi ez wê bêjim yani li Rojavayê Kurdistanê em behsa netewdewletê pir mezin dikin yani behsa hegemonyayekê pir mezin dikin lê gelê Kurd ça derkete golanan plansaziyê wan yê qirêjê ser masê avakirîna rastî jî serewa jî bûn yani gelê Kurd hêza xwe kêm nebînitin ji ber wê yekê Kurd ki dere bi dema yek dengê û yek gotinê dengê xwe biderînitin yani hem şerên taybet tê pûç be hem mafê gelê Kurd te bê mîsogerkirin hem nasnama gelê Kurd bê nasîn ji ber wê yekê hewceyek ku yani em dibêjin xerca herî muhîm yekîtiya gelê Kurd e yani gelê Kurd dema bikare yekîtiya xwe ava bike rastî jî dikare pêşiya hemû plansaziyan jî bisekilitin belê wekî hevokekê em dikarin bêjin parastina herî xurt ya li dijî van şerê taybet yekîtî erê
ساعت خوش. ام gelek spas kin heval Gulcan zor spas. سپاس خوش قوات بسر کسی. برای تماشاوان هجا ام گشتن داوی برنامه خواه مه هوتا کو هوالا مه پارلمنترا دم پارتی دمان دمیده بردفکا اینشیتیفا یکتی دموکراتیک گلجان قاشماس سر هم یکتی هم جی خباتش بنا یکتی نرخاندنه بکه ام گلک سپاس کن مالیابا